ji ber şer û kuştin û topbaranê reviyan û koçber û derbeder û penaber bûn. Lê ew rastî jiyaneka pir zehmettir û xirab hatin û rastî kiryar û binpêkirin û jiyana neçarî ji aliyê PYD ve di nava kampên Şehbayê yên dibin kontrola PYD de hatin. Ji ber rewşawaniya xirab û jiyana zehmetiya ku têde dijîn, ji ber wê derbederên Herêma Efrînê li kampên Şehbayê dimînin, birêyên qaçaxî xwe digihînin ser mal û milkên xwe û pêlavegera wan bo ser mal û milkên wan berdewam e û hejmarek zêde ji malbatan tevî astangiyên PYD û binpêkirinên grûpên çekdar lê ew vedigerin. Duh roja duşemê jî çalakvanên bajarê Efrînê belav kirin ku 13 malbat bi peyatî ji kampên Şehbayê vegeriyan ser mal û milkên xwe li Herêma Efrînê. Herwiha li gorî jêderên taybet yên Rêbas ku Tirkiye ew 35 malbatên Kurd yên derbederên Efrînê ku ji kampên Şehbayê vegeriya bûn û roja înê ji aliyê Tirkiye ve hatibûn girtin û di nava dibistana gundê Kîmarê hatibûn danîn, roja yekşemê 8 mehê ew 35 malbat serbest hatin berdan û berev ciho gund û navçeyên xwe çûn. Çalakvanên Kurd yên Efrînê tekez dikin ku ev pêlavegera penaber û derbederan ji beriya ceşna qurbanî dest pê kiriye û taweke niha nîzîkî 200 malbatên derbeder û penaber vegeriyana Efrînê hîna jî ew pêlavegerê berdewam e. û li gorî jêderên Rêbas ku roja heftê tebaxê jî 5 malbatên din gihiştin ser mal û milkên xwe li Herêma Efrînê ku ew 5 malbat ji kampên Şehbayê û ji Libnanê birêyên qaçaxî re û piştî dana pereyên pir gihiştin ser mal û milkên xwe û piraniya wan malbatan yên navçeyên Şîye û Cindrêsê bûn. Roja 5 mehê jî 30 malbatên Kurd yên Herêma Efrînê ji kampên Şehbayê bi qaçaxî vegeriyan lê diriya vegerê de çekdarên rejima Sûriyê ew girtin û radestî PYD kirin. Li gorî jêderên Rêbas Newsê ku ew 30 malbat ji aliyê firqeya çaraniya rejima Sûriyê ve hatin girtin. Di dema hewla vegerê ji bo Efrînê birêyên qaçaxî re didan û lê nêzîkî gundê Qetmeyê gundewarê Helebê hatin girtin. Li gorî heman jêderan tekeskirî koçekdarên firqeya çaran ew 30 malbat radestî PYD kirin. Her li gorî şopandina Rêbas News di têrmeha borî de jî 52 malbatên Efrînê yên ku derbederî deverên Şehbayê bibûn vegeriyan ser mal û milkên xwe. Her devî derbarî de jêderina taybet ji Rêbaz re eşkere kiribûn ku hejmarek mezin ji malbatên Efrînê yên penaberî Lubnanê jî bibûn ji Lubnanê vegeriyan Efrînê û herwiha malbatenê din jî amadekariyên xwe ji bo vegerê dikin. Derbarê pêlavegera derbederên Efrînê ji bo mal û milkên xwe, Abdullah Geddo, endamê desteya siyasî ya Îtilafê û serkirde di Encûmena Niştimaniya Kurdî de li Sûriyê di dema beşdariya wê di boltena Ark TV de got ku ew çavdêriya vegera welatiyên Efrînê bo ser mal û milkên wan dikin. Herwiha Geddo biriya ragihandinê û dezgeha Arkê got ku ew wekû enekesê Îtilafê ji wan tê xwestin derbederan re alî kar bin. Geddo got jî ku em banga xwe digihînin welatiyên Kurd yên li Ewropa ku biriya komaleyên mafên mirovan re dengê derbederan bigihînin wan û destê alîkariyê bidin derbeder û penaberan da ku vegerin ser mal û milkên xwe. Dê 18 meha Adara sala 2018 ve bajarê Efrînê ji aliyê Tirkiye û grûpên çekdar ve piştî şer û topbaranê hate kontrol kirin û di encama wî şerî de bi dehê hezaran malbat derbederî kampên Şehbayê bûn. Taniha PYD nahile ew derbeder vegerin tevî ku gelek hewl ji bo vegerê hatin danan. Lê PYD astangiyan ji wan re durist dike û li derdora kampan jî mayîn çandine. Lê tevlî wêyekê malbat bi qaçaxî û bi pereyên pir zêde derdikevin û vedigerin zêdê xwe li Efrînê. Lê gotina herî balkêşiya derbedarên Efrînê ew e ku dibêjin her çend astangî lê pêşiya vegerê hebe, jiyana bi rûmet di nava mal û milkê xwe de baştir e ji jiyana kampên derbedariyê li Şehbayê.